êrişên Siyonîstan û Yahudiyên ku hatine bicîhkirin li ser Mescîda Aqsayê didomin, bi münasebeta salvegera qetleama Qudsê, Miftiyê berê yê Qudsê Şêx İkrîme Sabrî destnîşan kir ku digel 30 sal bi ser qetleamê re derbas bûye, êş û jan hê nesekiniye û tazê. Müftiyê berê Qudsê Şêx İkrîme Sabrî bi münasebeta salvegera qetleama Qudsê ve beyanak da. Şêx Sabrî destnîşan kir ev qetliyama keriya 30 sal berê ji teref Siyonîstan ve hatibû kirin û êrişên hovî weka 30 sal berê di hişê Filîstînyan de zindî. Şêx İkrîme Sabrî îfade kir, digel hemû zor û zehmetiyan wê Qudsa pîroz biparêzin. Zulmên rejîma îşgalê hêj di van rojan de jî dewam dike. Rejîma îşgalker û Yahudiyan hatinin îskankirin û bicîkirin. Zext û zordestiya xwe li ser Filîstînyan didomînin. Eskerên rejîma îşgalker avêtin ser Mescîda Aqsayê û du mirebîtên ku nobeta Mescîda Aqsayê digirtin esîrgirtin. Bilîxasa di demên dawîn de rejîma îşgalê ji bo muhafizên Mescîda Aqsayê dev ji wezîfeyên xwe berdin. Xaniyê wan xira dikin û cezaya yasaxa seyahatê didin wan kesan. Digel vê zulm û zordariyê bicîkirin û îskankirinan Yahudiyan ji teref rejîma îşgalkeran ve dewam dike. Derbarê mijarê de parlamenterê Hamasê Yasîr Mansûr ji bo hemberê bicîkirin û qewmiyetperestiyan Yahudiya derbikevin. Bang li xwediyên zêvî û erdan kir. Mansûr dest nîşan kir. Rejîma îşgalker û Yahudî dixwazin Filîstînyan ji axê xwe dûr bixin. Mansûr her wiha got, em ê îzn û desturê nedin êrişên Siyonîst û Yahudiyên ku ji însaniyetê nasîbê xwe negirtinin.